Vara Parxodres Podcast'te. Koma kardeş türküleri dawya sesala bistan bi nermuna atmosfera siyasi û bi rabûna hinek yasaxan ra aştî û biratiyeka müzikalaniye Tirkiye. Wê koma xandekarên zanîngeha Boğazçê ya Stenbolê çêkiriye, bi zimanên cuda raber kiriye ku li sînorên resmî yên Tirkiye deng û rengên ji hev cihê hene û her yek ji wan ji halê xwe razî, tarz û demeka din dide. Stranên Ermeniyan gotine mesela kardeş türküleri di albümên xwe de yên Gurcî û Suryanan û yên Zaza û Kurmancan. De ji wan albümên kardeş türküleri ya ku nav doğuye û nola navê xwe bi Tirkî mealen şewqeka şerqî dide di dewra xwe de, wer deng daye, wer hatiye hezkirin û wer pir hatiye firotan ku komê di konseran da bi dehan salan xwe ekserî li stranên wê albûmê girtiye. Ji wê albûma doğuyê Qara Üzüm Habbesi bi rîtma xwe ya radike reqsê, bi Tirkiya xwe ya rihalı û bi kurmanciya xwe ya ava dilê min keliya bê mane, hîn jî di konseran da coş û peroşeka tam çêdike û gava diqede bi godaran bi Tirkî bîdaha bi Kurdî carek dî dide gotin. Bira bisire kardeş türküler Qara Üzüm Habbesiyê, bira careka din bisire. Lê lazim e em jî bisirên ku seyra vê stranê ji riha heta Stenbolê qedereka têra xwe ecêb çêgiriye. Tarîxçiyên riha dibêjin yê ku stran li hev vaniye ji nîvê sersala bîstan Mehmet Durak Şerbetçi ye ku ew di destan da şûşek şeraba erzan yan îspirtoyeka hêşin tim li mekan meskenê xwe li qebristana Bedî û Zeman bûye. Li vê qebristanê dibêjin tarîxçi menedar ne sa bû û ne mirî bû Şerbetçi û dibêjin ew bi dîtina çavên millet dîn û dîwanekî li nêv merzelan bû û wî li wir sewta xwe werdida du beyt û stranan. Qara Üzüm Habbesi ji dengê Seyfettin Sucu heta yê İbrahim Tatlıses bi dehan salan nola ku straneka anonim biye hatiye gotin. Lê dura qîz û kurekî Mehmet Durak Şerbetçi bi doz û delîlên li mehkemeyan ispat û tescîl kirine ku ew stran ya bavê wan e. Detayên di kartoneta Doğuyê de raber dikin ku kardeş türkülerê jî sala 1999 ya albüm derketî Qara Üzüm Habbesi anonim de hesibandiye. Li kartoneta Doğuyê kardeş türkülerê gotiye tevî ku ew zanin Qara Üzüm Habbesiya riha hem bi Kurdî tê gotin hem bi Tirkî, wan gotinên bi Kurdî yên stranê nedîtine û Kurdiya wê ji xara çawa lê hato li hevanîne. Gorê malumatên kardeş türkülerê wê komê bo gotinên bi Kurdî yên Qara Üzüm Habbesiyê ji navbenda çanda Mezopotamyayê neçeme yardım xastiye, lê wê ti cewab nedaye. Wan salan neçeme û kardeş türküler ketine hin münaqaşayan ku hêla Mezopotamyayê derdora Boğazçiyê bi xerabkirina orijinalîteya stranan suçdar dikiriye. Bes a ji metn û meclîsên müzikal tê xanê orijinala Qara Üzüm Habbesiyê bi Tirkiye û heta ji kardeş türkülerê Vedat Yıldırım ji xara li dora wê stranê li hev vaniye jî ti bîna Kurdî ji wê nehatiye. Mehmet Durak Şerbetçi li meqameka bûkxastinê ya rihaliyan gotinên xayên Qara Üzüm Habbesiyê rêz kirine û dura her müzîsyenekî li gor dilê xwe gotinek digotin li stranê zêde kirine. Bi guherandin û bi lêzêdekirinê bi dehan qeydên Qara Üzüm Habbesiyê çêbûne ku ji wan neka enteresan a Rastak Ensembla Îranê ye. Rastak Ensemble bo Qara Üzüm Habbesiyê fotoğrafeka müzisyenên komê û Stenbolê avêtiye ser qapaxê û bo stranê gotiye straneka kevin a Tirkiyê. Qara Üzüm Habbesiya bi eslê xwe ji riha here Stenbolê û ji wir mîna ku ji wir be here heta Tehranê. Gava hidûd ne hidûdên normal yên kültürî bin ka kîşik bibe û bibîne ku di müzik û mesafeyê da ji Tehran, Stenbol û riha yên nêzîkî hevdû riha û Tehranın û Stenbol dûr dikeve. Ew meseleyeka din eger hîn jî li gotinên Kurdî yên Qara Üzüm Habbesiyê digere kardeş türküler. Qere tirî Habbesî lê canım dil hez nake her kesî esmer tu çelengî. Keçka nazlî ji xwe razî lê canım esmerler xwerdesî esmer tu delalî.